Şeş sal temaşevanên hêja. Ev şeş sal in xelkê me yê Efrînê koçber bû yanî sala 2018 ve. Di destpêka vê raporta ku hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin ku hevkarê min Husên Omer amade kiriye, hûn ê dîmenekî gelekî balkêş, gelekî cuda û gelekî bi êş bibînin. Malbateke Efrînî ye ku ev şeş sal bûn li Şehba di bin konan de bû. Halê wan ne tu hal bû. Vedigere Efrînê. Lê çawa vedigere? Gelekî xerîb e bi rastî. Malbateke Efrînî li traktorekê siwar bûye. Tirêleyek tekerekî wê tune ye, li ser tekerekî tirêle dimeşê, li ser cantê diçe Efrînê. Tevî wê yekê jî malbatê bi heyecaneke mezin berê xwe daye bajarê xwe ku ji sala 2018 ve jê koçber bibûn ji ber çekdaran. Ez vê ji we re bêjim, di vê navberê de hejmarek ji koçberan wenda bûne. Ne tenê me, me tenê dikaribû navê pênc kesan belge bikin. Yanî dema ku ji Şehba derdikevin diçine Reqa, diçine Tebqa bi rêva wenda dibin. Xelkê Efrînê yê delal, ez vê ji we re bêjim. Çi dibe bila bibe. Vegerine Efrîna xwe û Efrînê bi ti awahî ji xerîban re bi cî nehêlin. Piştre hûn ê gelekî poşman bibin bi rastî. Jiyana li ser xaka welat çiqas zehmet be jî bawer bikin ji koçberiyê hezar carî bi rûmettir û xweştir e. Dîmenek ji êş û azarên koçberên Efrînê li herêma Şehbayê ye. Piştî kontrolkirina navçeyê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve. Beşek ji koçberan berê xwe daye cih û warê xwe li Efrînê. Beşek jî ketiye rêya koçberî û derbideriya duyem û siyem jî ku ber bi navçeyên Rêveberiya Xweser çûne. Lê hejmarek ji koçberên Efrînê bi ser ti rê ve nebûne û heta niha bêserûşûn in û çarenivîsa wan nediyar e. Mistefa Şêxo çalakvanê Efrînî kar li ser belgekirina zanyariyan di derbarê koçberên bêserûşûn de dike. Li ser menatiqê Şehba heya niha 15 hatine hindakirin, kes nizane ew li ku in, xidanê wan mirovê wan nizane ew li ku in. Jê du malbetên bi tevayî hatine hindakirin, jê pîrek tê de ne, kalemêr tê de ne, xor tê de ne. Em bi hêvî ne gi ê dengê me dibîsê kanîbê me wîne belavkirin li ser rûpela xwe, kanîbê hejmarên telefonê, telefonên xwedanê wan kê kanîbê wan bibînê. Heya niha gelek hinda ne, em bi hêvî ne bi rêya rê ragihandinê hewerin. Bi Xudanê xwe gînin, bi nasê xwe gînin, bi xelkê xwe gînin. Li gor navên ku hatine belgekirin ji aliyê Rûdawê ve, Rifet Wehîd Dada ji Bilbilê ye û li Til Rifet bêser û şûn bûye. Şêx Mihemed Hemûş û malbata xwe ji Miskê ye û li Til Rifet bêser û şûn bûye. Kawa Cemal Şêxo ji Xulalka ye li Şehbayê bê ser û şûn bûye. Ebdo Reşîd Cefer ji Şera ye û li Ehrezê bê ser û şûn bûye. Redwan Nûrî Reşo ji Dêrswanê ye û li nêzî Şêx Necar bê ser û şûn bûye. Ji bilî kesên ku heta niha bê ser û şûn in, bi hezaran koçber hîn li gund û deverên cuda asê mane. Çavkaniyekê ji Efrînê ku hin malbat ji deverê ji bo Efrînê veguhestibûn, ji Rûdawê re got ku wî bi dehan malbat li deverê dîtin ku rewşa wan pir xirab bû û erebeyên veguhestinê li ber destê wan tune bûn. Çavkaniyê bang li hemû xelkê Efrînê kir ku li gor derfetên xwe di hawara koçberên mayî herin. Hisên Omer, Rûdaw.